Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Gelek seydayên hêja û delal û bi rûmet. Ev xeleka henê bi xeleka pêşiya vê de ve girêdayî ye. Yanî dersa borî û ev dewama wê dersê ye. Me got dema keça sulbiye bi tenê be nîvê mal distîne û tişta ma vêca em fetkîn zarokên kur, ewladên kur. Vêca dema di nêv zarokê kur de zilam hebin ji xwe malî xilas dikin. Ew xwe ye xwe bi hev re xilas dikin. Dema di nav zarokên kurê yanî neviyan de zilam tune bin, a wê demê şeşyek ji wan re heye. Hingê şeşyekê tenê distînin. Yanî keça sulbiyenî vê mal distîne. Tişta ma diçe xwar. Eger di nêv zarokê kura de kur hebin ew xwişkê xwe malî xilas dikin. Dema tune bin keç bin encax dikarin şeşyekê bibin lewra behra bintiyetê sulusan e. Ê nîvî keça sulbiye biriye şeşyekê jî ew bibin sulusan temam dibe. Hêdî em wî malî nikabdin wan. Ê ew malê wê di berê dî ve here. Ha em ê vê bêjin. Di nav zarokên kurê neviyan de zilam tune bin wê demê şeşyek ji wan re ye lewra sulusan pê şeşyekê temam dibe, keçek ji sulusanê keçik ji sulusanê pitir nikarin bistînin. Lewra behra bin tiyetê me got sulusan e. Mesela. Ev e keç. Keça sulbiye yek tune ye. Ev e nîvî me dayê. Û mal ma. Ew mal çû giha keça kur. Yanî çû xwar de çû. Ê eve di nêv zarokên kurî de ewladê îbnê de kur tunînin, keç heye. Ê keça kur hebe em ê şeşyekê dinê. Em pê nika bidinê. Şeşyek û nisif sulusan pê temam dibe û behra bintiyetê xilas dibe. Ê tişta ma birayê şeqîq bidê em ê din birayê şeqîq. Ev asabe ye. Yan nexwe dîsa wê red bibe li vê keçê, her nagihê wê. Wek hat fêmkirin keça solbê nîvî terîkê wergirtiye, keça kur tekmîla sulusanê kiriye, şeşyek wergirtiye û dibûye sulusan, piştî ku keça solbê digel keça kur sulusan birin ji wan xwarde Pîrekên bê zilam hebin tiştek ji wan re nîne. Eger zilam hebin wê bi xwe re kin asebe. Bes ji wan zêdetir zarokên kurî kurî yên zilam hebin ew kur keçên zarok dixwar rêza xwe de yan bi ser xwe re dikin asebe. Kam fekin vê dê. Eve du keç hene. Eve du keç hene. Du keça sulusan biriye. Ev her du keç keçê sulbiye ne. Tiştek keça kurî re nemaye. Ê bes kurê kurê kur heye. Ev cere dibêjin Îbnê Mubarek. Ev kurê kurê kur fetkê jûr de va mal xilas nekiriye. Tê Bi şûra avê metka xwe jî dê ber kêleka xwe bi hev re dibin esebe û va di duê mayî xwe lê wed dikin. Fekê, me di du davî keçê. Me keça solbîye me çar dabû wa di du bîn çimkî sulusan e. Vê keça kur normalde nedikarî ti bistîne ema kurê kurê kur hat ew da ber kêleka xwe kir esabe got were em vê diduwa henê bistînin. Ê didu me da wa vêca keça kur û kurê kurê kur manî me li wan nayê lê vekirin bê qusûr kurik ededê serê wan sisê ye kurik du serî û keç jî serîkî bû sisê sê cara şeş bû 18. Em ê dîsa lê vekin. Ê sê cara çar bû 12 me da her du keça û şeş man du behr li kur behr li vê keçê û ev e mesela me hel bû. 12 û du du û çar bûn 18. Vêca her demî her demî ev kurê ev keça kurê ku di xwar de dimîne vê keça di rêza xwe de yan ku wê keça bi ser xwe re. Her demî nikare bike esebe. Ê kengê dikare bike esebe? Ve innema yuasibu zekeru nazilu men fî derecetihi ve yuasibu men fewqehu în lem yekun leha şey'un mine suluseynî. Wextê wê keçê tiştik ji sulusanê nestandî bi dikare bike esebe. Mesela li vir Em dêna xwe dinê ha li vir Sulusanê tiştik nestandiye vê keça he. Ev keça henê bêber e normal. Sulusan temamî va her du keça biriye. Eger vê keçê şeşey standibiya ev ê nîvî standibiya wê hingê vî wê nekariya we bike esebe. De ka fekînê keç sulbiye ye nîv distîne. Keça kur Ev e şeşek stadiye. Keça solbiye nîvî nîvî biriye ke hê malê wê malê bin tiye tê xilas nebiye şeşek medaya xwar jî bû silosan. Û xilas. Bera keça xilas. Kurê kurê kurî heye. Ê kurê kurê kurî wextê bêjit menî me şeşa me şeşa sisê da keça solbê û me yek da keça kur di dûman wê erdê. Ev kurê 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 bila hingê here xwar. Wextê hat bêje wela ev ez hatim. Ev keça he bêje neka carê hewe em dikirin şirîkê xwe ev ê bêje wê çi? Wê bêje xwîşka min meta min bêje te di nav silosanê de bihera te heye. Ev e şeşyek û ev e ikî bîr bêlê ikî ev e bîr bêlê altî silosan jê tidbit behra te ketiye di nava silosanê de. Eger behra te di nava silosanê de nebiya min ê tu bikira şirîkê xwe. Lê behra te di nava silosanê de heye û ez te nakim şirîkê xwe li vê dê nebiye şirîk. Yanî bi xwe re nekiriye eslî be. Çima? Ve innema yuasibu zekeru nazilu men fî derecetihi ve yuasibu men fewqehu în lem yekun leha şey'un mine suluseynî. Eve di vê dê de sulusenê behrce standiye. Ji ber ku ji sulusanê ev qas standiye, ev kurê kurê kurî wê bi xwe re nagerîne asabe. Bi vî şeklî em ji hecbê xilas bîn û em ji mesela hecbê derbas bîn înşallah vêca ka usûl çi distînin. Behra dê baba çi ye di xeleka pêşiya me de em ê dest pê bikin bimînin di xêr û xweşiyê de înşallah.